بسم الله الرحمن الرحیم. از دخوازم لسر پیواجوا آشتی یا ترکی چند گوتنا ببیجم. پشتی گوپکه که خفه سکر و هفته رو اینیا در باسبی کو چند اندامی پکه که هاتن چکی خوششوتاندن و چاقی گله که رای گشتی یا ترکی لبندی بو و ترکیه هنگاوا باویجم. جبو خاطر افتشاش پیگوار روا شمیا در باسبی گوتن سر و کمار ترکی رجب طایب اردوغان قصد که و گلک تشتی گرین ببیجه و هنگاوا باویجه. Yani gavê bavê jî wê biryarê mehkemê pêk bîn were mehkema Avrupa biryarê dayê a anayasa Tirkiye dayê ku em mîna Salaheddin Demirtaş ya hin kesî wisa 700 zêde mane ku Avrupa xwestin wan berdi we ji bo niyeteka pak yani em pêvaja aştê dest pêkirî em jî destekê didinê ava gavekê jî ji me ew batine berdan. Raya giştî li benda gelek tişta bû lê ev xwe li bendê nebû lê Erdoğan qise kir roja em bê şemiye derbasbî li gorê baweriya hin kesa gelek tişt qise kirî li gorê baweriya me pir tiştê mezin qise nekir yani di vê axiftinê da Erdoğan Kurd hesabekî ji Kurdara da nanî sedemî wî çi ku çima hesabekî ji Kurdara da nanî Türkiye Erdoğan bahsa biratiya Türk û Kurd û Araba kir ji bo çi jî behs kir kes zêder seriya nasekine her tiştê ku pêvajoya nû a çareseriya pirsgirêka Kurd an jî pirsgirêka PKK'ye ku PKK silah berdide divê ev tev xizmeta siyaseta Erdoğan ya li Sûriyê bike. Dema ev pêvajoya hanê xizmeta siyaseta dewleta Tirk ew jî bi serpereştiya wî Erdoğan'a ku li Sûriyê gava bivê xizmeta wî neke ez bawer nakim bi ser bikeve û çi ji destê Tirkiye were dixwaze ev pêvajo bi ser keve ne li gora daxwaz û xwestek û gavê ku ji bo Kurda were avêtinê dibûkin gavê piçûk miçûk bavêje lê divê li gora siyaseta Tirkiye were avêtin ku li Rojava bi ser bikev di Sûriyeyê da. Li gorê baweriya min sê hedefê Erdoğanê mezin divê pêvajoyê da heye. A yekem قانون ور گوهرتن ام به مثلا پیواجوی به مثلا ام به اواکرنا کمیسیونا و هر وسا ام بویژن yani dik demine çem meşhum va bi avay xalqê de arxain kirini ku heta armacê xwe esasî pêganed ew jî çi ye ku dibêje anayasa were guhertin, kanun were guhertin. Divê kanûnê da Erdoğan carek dibin serokkomar. Ji bo ku bibe serokkomar carekî din desteka heta Kurd destekê nedê tu carî Erdoğan carek din nav serokkomar. Ji bo xatirî carek din dengê Kurda bigire divê em kanun were guhertin û Kurd destekî bide. Ji bo xatirî Erdoğan çend gava bavê bo dereqê Kurda da ew jî destek bidê carek tê serokkomar. Armanca hedefa yekem eva. Armanca duemin jive çareserî divê Kurd li Rojava ne bi xwedî tiştekî. Erê Kurd ihtirafê were kirinê lê wek hemwelatê Sûriyeyê di nava hikûmeta Ehmed el-Şara da her wisa da hikûmeta Rêveberiya Şamê xwe tarîf bike û çekê xwe dayine silahê xwe dayine çapekê silah danî qesed jî yepekê silahê xwe dayine bê çek û bê silah وەک هەموەلاتی سووریێ بژی. ئارمانجا دەولەتا ترک ji Sûriyê ev mezin her wisa pêvajoya bivê çareserkirina pirsgirêka PKK ya li Tirkiye divê xizmeta Rojava bike. Gava Rojava çek bernede tüm manekî ji li gorê siyaseta bivê Tirkiye tüm manekî tünû ku PKK çek berdeyan bernedaye. Şuha zudayı PKK şuha ali Türkiye şermernak o keskesi nakuju irişi Türkiye naykarını zudayı kes yani şerri nabra PKK o devleta Türk'ün saadet Türkiye'li devrayı sinore xo irişi vandık operasyona pektinti. Asya evku mesela Biratiya Kurd Türk ve Araba Türkiye duxwazit demel serviyal hev kirine Türkiye Amerika İngilizli serviyal hev kirine دشونا هبونا شيعية للبنان خربونا شيعية للبنان حزب الله هر وزا لسوريا
شونه وانه دا دولت اگه سنیه دنبره کرد و ترک و عربه دا چه بوه باشتر کو خدمتا ام بوان بکه هر وسا لسر اسرائیل تو خطره کی تعلقه کی تونه لورا گاوه کل روجلاتا ناوین تی آویت نجبو امریکا و اسرائیل و امریکا و انگلیز و روجاوا امن و استقرار اسرائیل جبو خاطری وی دبی kesinlikle çit guherin li Suriye çe be xizmeta İsrail bikirde net aleyh İsrail dava jber ve ev 22 mehe şer İsrail ve Gazze devlet Sünniye kevreki nafti İsrail o tamamı devlet Sünni ticaret avan o tekliyon esası İsrail'e devam dik dostu hemen tane golle o top o tanki Şia'ya İsrail dikeve Amerika ve İngiliz zanı ko leser yani İsrail hizmeta bir menfaati vandık polisi devleti Müslümanayı o leser ve polisi ko hizmeta vandık Şii leser vana taluke devi Şii Lübnan Suriye bakışandını dehember viyata devleta ka Sünniye serperestiya Türkiye o Kurdu Arabci de navda yani birey mezen Türkiye Arab و Kurd hizmeta viya bike ev de hizmeta hem ligora daxwaza Dili Erdoğan'a hem jî ligora daxwaza Amerika ve İngiliz ku ser Türka ser İsrail per evnen per talukenin jber viya bahsa beratiya Kurda dike yani ev beratiya ku Erdoğan baz dike ne beratiya ku hizmeta bi pevacua çareserkirina pirsgereka Kurd ya le Türkiye bike ev hizmeta siyaseta devleta Türkiye an Cumhuriyet İttifakı li Suriye bike cevsa duxuye ku bivêjin destê Erdoğan gava devleta Türk gava li devra xurt bi siyaseta devra da xurt bi hizb yani naberavon Trump başı Trump devi Erdoğan dostê mene ve her wisa heta anha yani hina davetê Washingtonê nekire ew tişkê denê naye de da gava siyaseta Cumhuriyet İttifakı a Erdoğan taybeti a devleta Türkiye gava li Suriye pek vere PKK YPG çekdayını kaset çekdayını tevle Suriye beve pırj boyu ra geçti a Türkiye pır mühim nene Devra desti ve devra xurdu siyaset ve devra xurdu ve şağı siyaset devra Amerika'yı legava desti ve siyaset devra da qals be kun peye de anji qasa silah haber ne de kuvan demi davi perpersi on dem silah haber nadın em çek ben nadın em devje em deskefti haber nadın em dav haqiq xwadikin keznikir haqqi me asteng bike dema usabe باور که چارەسەرکردنا پرسگرێکە چارەسەرکردنا پێواجووە ئەوە ڕایا گشتیا ترکی jî pir ji bo Erdoğan an jî ji bo Cumhuriyet İttifakı ne ew ne zêde girîng e lewra armanca esasî ku Sûriye Kurd nev xwedî tiştekî bêje divir da ji vira şûna çawa dibe Öcalan em bivêjin devir komisyon var avakirinî û Erdoğan jî behsa komisyona dike em ê komisyona ava bike hîna natê avakirinî komisyon demeha devên nehada tê Eylûlê de tê avakirinî komisyon bexebite nexebite biryar û qirarê ji komisyonê derkeve gava di xizmeta devleta Tirk da nebe xizmeta siyaseta AK Parti Erdoğan da nebe tu carî qebûl nake belkî bi Abdullah Öcalan demê bide qanakirinî zext û bê tesîrê li demê bike endamê demê li gora Cumhuriyet İttifakı em bê rayê bide destekî bide wan biryara jor derbikeve war heserê kelam pir tevle heve hîne heta kutere em nizanin dewra niyeta devletê hîna pir zêde zelal nene hîna em bivêjin gav nehatê avêtinê û Kurd jî bê alternatîv nene yani em bivêjin gava Erdoğan bikaribe viya carek din pîna xwe lê xebêle viya pêk nayînim wê şexed hilbijartinê de Kurd ray bide kîjan terefî ew terefa qezenc dike li gorê baweriya min jî edivêjin bira PKK silah berda baş e xizmeta milletê Kurdayê bira Kurd çek û silah ne xizmeta milletê Kurdayê Kurd û Tirk li hev were baş e lê ne li ser hesabê Kurda Tirkekî li Tirkî xwedî çi mafîye Kurdekî li Tirkî xwedî wî mafî be em ne kêm ne zêde dixwaze ji ber vêya hêvîdarim niyeta min pakê hêvîdarim nêrînê min raz dernakeve ev pêvajoya çareseriyê ner ser hesabê Kurda em bê
Türkiye bir başvuru Kürdistan'ı çava kabul kır, Rojava Cusa kabul bıkı, tamam dınava yekidi aha Suriye'de Kürt xwedî otonomik gibi, xwedî hêzek gibi, xwedî kuvvetek gibi, xwedî mafek gibi ev ne de zarara Türkiye'de ev de kara bercevendî Türk û Kurd giş bi hev ray. Salav reis.